Kongrekî rojnamevanî de pişka hatnûçûnê li qeza Şêxan amara sala 2016 ragihand. Di vê amarê de Muqedim Sedo Hebeş rêveberê pişka hatnûçûnê li Şêxan ragihand ku di sala 2016 de 84 rûydan hatine encamdan ku ji wan 40 rûydanên lêkdana trombêla bûn û 27 wergeriyana û 17 lêdan bûne û di van rûydana de 16 kesan giyanê xwe ji dest daye û 118 birîndar bûne. Sercemê rûydanê sala 2016 84 rûydan bûn, ji wana lêkdan 40 bûn, wergeriyan 27 bûn, lêdan an jî 10 bi erebiya min dibêjinê 17 bûn, birîndar 188 bûn û mirin jî bi mixabinî ve 16 bûn. Ew belgenamê meş şofêra wergirtin ser serpêçiya 12368 belge bûn. Bê molet ew ê hatine rewanekirin bo dadgehê 93 bûn. Desteserkirina motorsikla ew ê ku çi belgê yasayî nebûn 5 bûn û desteserkirina trombêla 84 trombêl bûn. Her sebet rêya nehdarê û çarrêyana Şêxan û Mehetê ku li van cihan gelek rûydanên hatnûçûnê lê têne durist kirin, Muqeddim Cemal Sedo rêveberê pişka hatnûçûnê li Şêxan gotî. Çepa nehdarê wekû ya diyar vê deverê çepeke gelek rûydanê hatûn û çûnê lê çê dibin. Her çendê ji layê trenwayê hatûn û çûnê ve çikê masî jî tê de nînin. Eger em sehkênê jî behra pitir ev rûydanê li vê çepê çê dibin xelkê biyanî ne, ne xelkê vê deverê ne. Rûyana Şêxan wekû dîzana salê çûyî de overpasseke mezin a wêrê de hey. Lê mixabinî ve ev qeyrana darayiyan tûj bûyînê heta vê gavê nehatiye cihbekirin. Sebaret rêka Mehetê ya diyar Mehet dikevte ser rêkeka nîvdewletî. Devera me hemî dikevte ser vê rêka nîvdewletî. Rojana jimareka zora trombêla çûn û hatinê ser vê rêkê dikin. Taybet trombêlê di bar hilgir. Em şên bêjin ew rêka rêka Mehetê wekû otobanekê jî. Şofêr gelek pêgiriyê piyasa û rênmal vêrê nakin. Dêsen sebaret nebûne gorapana rawestandina trombêlan li qeza Şêxan rêveberê pişka hatnûçûnê di vî kongreyê de wesa behs kir. Sebaret gorapana nav senterê qeza Şêxan de gelek car ev pisyar hatiye kirin ke gorapan nînin. Belê heta vê gavê me du heta sê gorapana hene li nav qeza senterê qeza Şêxan de. Lê ne ku astîne ku ew ê me divêt, gorapanê biçûkin û têra gelek jimareka trombêlên me nakin. Dezanî ku Şêxan li sala 1924 bûye qeza û heta niha ev qezaya wekû qezayeke pêşkeftî nahête dîtin û lê pê amara sala 2016 û birawerdir digel sala 2015 rûydanên hatnûçûnê beriv kêm bûnê ve çoyne.